پردی دەلال لە چیەوە هاتووە ئەو ناوە؟ هەر خۆی ئەو ناوە بووە یان ناوێکی تر هەبووە؟ ئەب خۆ ناوێ پرا دەلال خەلکێ زاخۆ چەند ناوا دبێژنێ، پرا بەری و پرا مەزن و پرا دەلال و ناوێک دیژی هەی پرا عەباسی، یعنی ئەو ژیک ناوێکی نییە حکومەت عیراق لێ کردبی و حتی جهی ژی بەرێ لە زاخۆ گوتنێ ڕوئاه، یعنی پرەکێ مەزن و ئەف ناوێت هەبین. ناودارترین ناو بۆ vê pirê pira delal e. Ew jî ki girêdane efsanekê ve. Got ew hostayê ev pire ava kirî li dimahî kivanî ava dikir diket. Gotî beyanî an spêdê kî bêtin ez ê kime qurban bo pirê bes xwe bigiritin. Ev xwe efsane ye. Ev pira henê wekî bêjin karekê hendesî endazêrekî gelekê canê hatî çêkirinê û birîna bera. Yani em şên beraber dikin gel ehramatê Misrê yani qebarê bera û birînê hendesa wê. Hendesa avakirinê, hendesa romanî ye, hêlênistî ye. Ema efsanê ve yanî efsane ye ku kiça hostayê hat navê Delal wî kir qurbanet pirê de me çi tişt helkolînê encam dayî me çi gor tê de nedîtîne ku êk tê de veşartibin. Ev e navê sebaret navê Delal. طبعا pira delal mohreke yani mohra zaxo ye. Yani cemikê xabîrê zaxo ye. Tarîxa wê mêjûa wê mêjûa dirustkirina wê belkû geleka behs kiribit. Nê vê dimayekê jî bi mutemerekê ilmî çêbî, kongrekê zanistî çêbî, asineke pirê de dîtin hinartin Elmanya yanî derket tarîxa wê biza bi derket ya dibêjin serdemê Bîzantî ya newe dibêjin. Heke ez xelet nebe yanî hevdem e digel Sasanî ya Kurdê Sasanî ev nike ku xelet tarîxî de dibêjin Sasanî Faris ne Faris Sasanî Kurd in û mêjûan yanî mêjûan berniyas e. Ev pire gelek gelek ev ne bes hendî qebarê tezwîrê tarîxa Kurdî ve yanî îmlaq e gela mezin e. Yani hesab ke yani yarî xwe eqlê me dikirin gotine ve pira Ebasî ye. Yani zifran dibû îmara Ebasî hezar û 1200 û 1100 û hezarê ya ve xelet e pire ji berî İsa aleyhisselam berî ji dayik bîna İsa aleyhisselam pire dirist biye û tasmîma wê Romanî ye. Tasmîma wê Romanî ye. Yani Bîzantî ye Romanî ye û ev pire ne bes zaxwe ji vî re heta tu biçî Yunanê ev pireyê heyn yani heta Athîna bi xwe jî pirek wek vê hey bes serê wê rast e erebî dibêjine misteqîm e yani nak zaxo kivan e serê wê rast e behs dikin ew pire jî nefsî mîtolojîya vê pirê ye ku ev qewsa mezin ev kivanê mezin dikeve her car xwe nagirit heger delî ve bide paşî behs dikin ser mîtolojiyayê yani ev pire ji vê re heta Yunanî yê hey heta taliya zaxo dimahîka zaxo jî dibêjine pira bêşokê ew ji wek vê bes nemûzejekê misexer e biçîk e ji vî geçketir e biçîktir e li wê vetir diçe alê heta derbaz dibe. Taban ev pire jî heger em behsê mêjayê dikin Kurda ve pêwîst e Kurda ve girêdayî ye. Yani ne mequl Ereb hat bin vêrê ava kiribin an Tirk hat bin an heta esne gel wê reya ilmî de ku Bîzantî ava kire an Sasanî ev e Kurda ava kiriye ev e erdê Kurdan e. Û sebeb çi ye? Egerê serekî çi ye? Xerîta Mîtaniya veke Zaxoyê nav de ye. Xerîta Kardoxiya veke Zaxo coğrafya wê ew e. Xerîta Mîdiya veke ji vêrê heta hindê Pakistanê bes her Zaxoyê nav de ye. Yani xerîta Naîriya veke tu ya kîj ya kîjka veke bi taybet ya Mîtaniya yani yê teyne. Ev Zaxyos prex Zaxo ve. Bacereke berî çend saleke keşf kirin Zaxyos bî. İhtimale navê Zaxo ji şwêrê hat bid. Bes tu biçê mêjûya Zaxo dibêjine te Zaxo ta yani el xelebe ve zafer yani serkewtin û desthelî. Ew peyveka aramî ye ne yani em xwe em xwe jî yani sextê û zorî li dîroka xwe dikin em dikin dîrokeka biyanî. Em xwe dîrok dîroka dîroka Zaxo dîroka ne bes vê pirê hemî şînwar di Kurdistanê ji vê vekolînê yani yê akademî yê yê rêkopêk yê zanistî û kongre ji bo bêne çêkirinê û yani zanko pitir van çola rabit û çünkü da ev ew wekî min gotî ev qebarê tezwîrê û sextekariyê mêjûa Kurdî de bête razvekirin û wek ereb dibêjin iadet el heq ila ashabiha.